Karê medenî demê berê me dikir şer nebû, me ku dîsa karê tenduristiyê bû bes va 6-7 sal in hundirê vê tekoşînê de QSD, YPG ye hem karê medenî hem karê eskerî dikin. Rojava 7 sal in şerekî dijwar dimeşê ye. Hêzekî em bêjin bejahî da li hemberî dijminekî wekî DAIŞ şer dike. Em ji wekî doktorên herêma Bakurê Sûriyê em vê derê çi ji destê me tê em alîkarî didin vê tekoşînê. Yanî piraniya em tevlî hemla Mimij bûn, a Kobaniyê bûn, a Girê Spî bûn. Derfetê mirov dikane bibêje 100% ji 1001 destê me de ye. Em li vê derê bibêjin işte derfetê me bes in, ne bes in ya jî yekî dibêje işte nizam tiştekî di hewce nake dîmen hemî li ber çavan e we jî da diyarkirin. Ênha Rojava giştî hatiye dorpêçkirin. Yek ji aliyê Tirkiyê ve hatiye dorpêçkirin, di dijî ji aliyê KDP milê Iraqê ve. Yanî dibe ku derfetê xwe madî hebe, bes wa derfetê xwe madî nikane bi kar bîne ji ber ku sinir girtî ne. QSD, YPG ya jî hêzên din ê ku niha navê oluşumê de cihê xwe digirin, xwe dispêrine civakê, hêza xwe ji civakê digirin. Ji ber ku hêza xwe civakê digirin qasî ku rêxistinekî eskerî ye jî û her wiqasa jî rêxistinekî civakî ye. Em nikanin niha wekî doktor em xwe wekî eskerî bi nav bikin, xwe wekî medenî nav bikin tenê. Hêzên koalasyonê li vê derê ne, niha mişteşfekî wan li vê derê li kêleka me ye jî. Oluşumê ku wisa bi hev re awayekî kolektîf li hemberî DAIŞ'ê berd, hundirê vê oluşumê de federasyonê de cî xwe digirin, hemî diçine wir. Müdahale dikin, çi olana qebe seferber dikin. Bes ama ji bo civakî yanî giştî û wisa oluşumek çênebiye. Mesela em na nikanin însanekî medenî bibin gel koalasyonê bêjin vî însanî derman bikin. Encam da însan e yanî. Hîro eger em dixwazin Reqayê azad bikin, em diçin ji bo ku însanê wê derê azad bibe, wê herêmê azad bikin. Û wana ji bo zilma DAIŞ'ê xelas bikin. Demê ku em bibêjin wisa hinekî sistayî jî alî însanî de ketêkî nabe yanî însan doxal girêdanbûnê xwe bi te re xurt nabin.